Dema we xweş be di bernama deriyê din de careke din em bi hev re ne 21ê tîrmeha îsal 80 salvegera 85 saliya şehadeta Simkoyê Şikakî ye. Di vê helkeftinê de me xwest em li ser rewşa ragihandinê û wêjeyê di serdema Simkoyê Şikakî de rawestin û bi taybetî li ser rojname û rojnameyên ku di dema wî de derdiketin. Ji bo vê mijarê me xwest em bi lêkolînerê Kurd Kakşar Oremar re biaxivin. Kakşar tu bi xêrê hatî bernamê. Berî ku em derbasî mijara xwe bikin em bibin em dixwazin hinekî li ser Simkoyê Şikakî, ser malbata wî, ser wî bi xwe, ser dema ji dayikbûna wî, ser dema wî wilo di vê derbarê de bi kurtayî be jî tu dikarî çi ji me re bibêjî? Gelek spas dikim bo bernameya deriyê din ku ji ber ku îro ez bawer im têmaya me gelek hindek tiştên nû tê de hene ku bo cara yekê di dîroka rojnamegeriya kurdî de tên kifşê, tên ber çavê xelkê bi taybetî di ekrana Ronahî TV de cara yekê di televîzyonekê de, televîzyoneke kurdî de em behsa tiştekî wiha dikeyn ji ber ku Cara yekê ye ew rojnameya serdema Simko, rojnama Kurd ronahiyê dibîne, baştir tê kifşê ka çi bûye, çawa hatiye weşandin, naverok çi bûye û kê li derdorê bûne û çawa hatiye weşandin. Ema di bersiva pirsa te de Simko navê we esil Îsmaîl e. Tu dizane di nava Kurda de nava tim biçûk dikin, ew dikin dibêjinê Simko. Simayîl Axa an jî Simkoyê Şikak ji malbateke bi esla xwe Botanê ne, sedan sal berî niha ji herêma Botanê ber bi Urmiyê hatine li menteqa Somayê rojavayê bajarê Urmiyê de nîştecîh bûne. Simko li 1887 an de li Kelaçariyê li qelata bab û kalên xwe ku bi sedan sal berî niha li wê derê çêbûye, Hatiye dinyayê ji malbateke mezin in, ji destpêkê de serkêşiya êl û eşîreta xwe kirine. Ew kurê Mihemed Axayê Şikak e ku ew jî kurê Elîxanê Şikak e, Elîxan jî kurê Simayîl Axayê mezin e. Van çar pênc kesan e, yek jî birayê wan Ceber Axa. Di dîroka Rojhelatê Kurdistanê de Rolekî wan î berçav û pozîtîf hebûye li dijî dewleta Îranê ji bo standina hindek heq û hiqûqên Kurda yên neteweyî. Di vê dekê de ez dixwazim pirsekê bikim Kak Şer. Li vê derê te di wê dema ji dayikbûna Simko de hinekî li ser rewşa Rojhilatê Kurdistanê, rewşa Îranê, desthilatdariya wê çaxê çawa bû, kî bûn? Belê. Herêma ku Simko tê de hatiye dinyayê an jî Rojhelatê Kurdistanê ew ciyê ku em behs dikeyn, herêmek bûye ku di navbera sê împeratoriya de di nava ewê de bûye, di reqabet hebûye li ser wê herêmê. Ji hêlekê Împeratoriya Osmanî, ji hêla din Împeratoriya Qacarî, ji bakur jî Împeratoriya Osmanî. Li ser hêz û hereketa Kurda di wan herêma de hesab û kitabê wan hebûne. Lê di vê arayê de malbata Simkoy jî hesab û kitabê xwe yê kurdî nêhebûne. Meselan wek dibêjin Simaîlxanê Mezin xwedî bernameyeke siyasî bûye bo mesela doza Kurdistanê. Wê demê dewleta Îranê bi şêweyekê melokuttewaîfî hatiye îdarekirin. Yanî sîstema feodalîzmê tam serdest bûye di wê serdemê de. Axa û begên Qacarî hukimdariya xwe meselen li Tehranê kirine, bi rêya hindek kesên xwe yên nêzîk ve jî ku girêdayî wan bûne, bac û xerac ji Kurda, ji Turka, ji Farisa standine. Lê xala balkêş di vir de ew e ku Simaîlxanê Mezin wê serdemê bac û xerac nedaye Qacariya. Tenê bac û xeracê ku hebûye di herêma xwe de ji bo xelkê ava kiriye. Sebeb jî ew bûye ku zanîbûye ku Împeratoriya Qacar, desthilatdarên wan li pey du rêyan e ku Kurda tune bikin. Yek bi rêya mezheb yanî şîetiyê mezhebê Kurda biguherînin ku li vê derê bi taybetî herêma Urmiyê û herêma Mukriyan ku navenda wê Mihabat e, tim li ber xwe dane û rastî gelek qetlîaman jî hatine. Xala duyê jî. Li dijî zulm û zordariya wan bûne ku bi awayekî wek dibêjin nejadperestane nêzîkî mesela Kurd bûne. Hem aliyê mezhebî hem aliyê etnîkî têkel kirine û li dijî Kurda sekinîne. Îsmaîl Xanê Mezin xwedî hindek sifetên xwe yên taybetî bû ku çi cara bawerî bi ecema nedikir. Lê ecema yanî ecem ku dibêjin meqseda min nîye rayadarên dewleta Îranê ya wê demê dixwazin pê re gotûbêjê çêkin û dibêjinê em heta hazirîn walîtiya Urmiyê bideyne destê te jî. Ê paşê desthilatdariya rengê desthilatdariya destê Îsmaîl Xan de çi bû? Yanî tenê desthilatdariya wan li ser yanî êlê bû, ser eşîrê bû yan jî ser herêmê bû yan jî Ser herêmê bû û di herêmê de jî gelek eşîret dijiyan lê bi taybetî eşîretên Şikak û Herkî vane hebûn lê desthilatdariya wî desthilatdariyek bû ku nîv serbixwe bû. Yanî di herêmê de Wexta tu bac û xerac nedeye dewleta merkezî, yanî tu ta radeyekê guhê xwe nadeye wan û tu ser bi xwe û dewlet jî dixwaze wê herêmê bêxe bin destê xwe û bac û xeracê ji wê derê bistîne. Zaten armanca wan ya dewletê ya herî mezin ew bûye ku tim bac û xeracê, talanê û weke din jiyana xwe ya jiya aborî baş derbas bikin. Xelk feqîr e, feq çawa dijî, çawa najî bo wan ne problem bû, ne muşkile bû yanî muhîm muhîm nebû. Îca wê demê malbateke weke malbata Simkoy takane malbat in ku li herêmê heq û hiqûqê xelkê diparêzin. Û weke din jî di aliyê arkeologî de jî mesela em bêjin aliyê mîrasê kulturî de gelek qela li herêmê ava kirine. Mesela qela Çariyê, Qela Nazlûyê ku Qela Nazlûyê cihê desthilatdariya Îsmaîl Xanê mezin bû ku li wê derê Qacarî wexta diçin dîtina wi li qelayê derdikeve hinekî nêzîkî bajêr dikin li wê derê bi pîle bi bi pîlan bi bi hîle wî dikujin. Zane? Piştra kurê wî tê. Kurê wî Elî Xan tê. Berî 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 got Ewropê dibe li vê derê ew dewleta merkezî navenda wê ku derê bû? Navenda wê Tehran bû û bajarê duyê jî Tebrêz bû. Bi awayekî ew jî nîv girêdanek bi navendê re hebû. Belê nîv girêdan hebû ema vane elbete tenê mezinên Kurda nebûn. Mezinên meselen herêmên Ereba jî meselen Xûzistanê. Vane zû zû wek dibêjin stoyê xwe nedixistine bin piyê padişahê dewleta merkezî. Li ser wek mîrekê, mîrekdariyekê mîretî dikirin. Yanî ciyê wek dibêjin dîwanên wan, qesr û qusûrên wan ciyê çareserkirina pirsgirêkên xelkê bû. Xelkê miracaetî wan dikirin, miracaetî meselen merkeza wilayetê ku bajarê Urmiyê bû, walî li wir bû ji hêla dewleta Qacarî ve hatibû danîn, miracaetî wan nedikirin, ev jî dibû sebeb ku kîneke taybetî li dijî meselen kesên weke Îsmaîl Axayê Mezin yanî bapîrê mezinê Simkoyê Şikak bikeve dilê wan. Piştî ku Simaîl Axayê dikujin bi hîle û hewale, kurê wî Elî Xan tê dibe ser wek dibêjin serokê eşîretê. Wî jî digirin, diben li Tehranê di girtîgehê de di bi şikencê de dimire. Awayê girtina wî jî wisa bûye, dawetî Urmiyê dikin, dibêjinê em dixwazin tu bêyî Tehranê em ê walîtiya bajarê Urmiyê herêmê hemûyê bidêne destê te. Zane. Piştî wî êdî kurê wek dibêjin Elî Xan Mihemed Axa têtin. Piştî Mihemed Axa jî Mihemed Axa jî li pey kuştina kurê xwe li 1905 Cewer Axa li Tebrîzê wêneyê wan di ekranê de eger bên nîşandan Her sê ew kesên ku kuştine di erka Elî Şah ya bajarê Tebrîz de wisa hilawîstine. Yanî piştî kuştinê ew jî bi hîle û hewale ji bo gotûbêja ku em ê em dixwazîn îxtiyara hemû sinûrên Îranê yanî împeratoriya xwe ya bi împeratoriya Osmanî re em bêxîn destê te. Û wisa diçe Tebrîzê 40 roja li wir dimîne. Li wira ku dimîne roja çilê destûr tê ji hêla welîehdê Îranê ve û ew Cewer Axa tê kuştin. Piştî Cewer Axa bavê wî Mihemed Axayê Şikak diçe hawara xwe dibe bo Ebdulhemîd, Sultan Ebdulhemîd li ewê. Li wê derê jî bi tawana kuştina Rizwan Begê yê ku parastina Sultan Ebdulhemîd dikir aliyê emniyetî. Ew û Ebdulrezaq Bedirxan têne girtin, demekî têne sirgûnkirin û Mihemed Axayê Mihemed Axayê Şikak jî li wê derê wenda dibe. Û bi rastî destê wan di kuştina wî de hebû yan bi vê. Yanî hatiye yanî nehatiye îspatkirin lê hindek tişt têne gotin ku ji ber ku zilm û zoreke mezin kiriye li ser malbatên Kurda, giregirên Kurda li wê derê wê derê. Mihemed Axayê Şikak jî hevkariya wan kesa kiriye. Ema tam aşkira nîne. Ema bi wê tawanê hatine girtin û darizandin û sirgûnkirin bi ber bi ciyên dûr yên wê demê ku Împeratorîya Osmanî xelk dişandin. Piştî van hemû bûyeran xortekî hevdeh hejdeh salî bi navê Simko dibe serkêşê êlê. Di vê derê de êdî ew dikeve ser du rêya. Yek rêya tolhildanê ji hakimên sitemkar ya duyê to mesela xwe dike êdî dike meseleke tam siyasî. Tam yanî hereketeke siyasî dest pê dike bi awayekî ku jêderên dîrokî wek Kirîs Koçera, Doktor Qasimlo û gelek kesên dî wî wek bavê nasyonalîzmê li Rojhelatê Kurdistanê bi nav dikin. Belê. Hinekî min dixwest berî ku em bên ser mesela rojnameyê hinek taybetmendiyên Simkoyê Şikakî ji rêvebirê din yên ji rêberên din yên Kurdan yan jî ji lîderên din yên Kurdan. Hinek taybetmendiyê wî dikarê bêjî bê çi ne? Taybetmendiya Simkoyê ew e ku ew li pey çend nifşên bav û kalên xwe hatiye û gehiştiye desthilatdariyê. Wê demê hêdî hêdî şerê cîhanî yê yekê yanî dest pê dike piştî kuştina birayê wê li 1905 1914 şerê cîhanî yê yekê dest pê dike. Munazeeyek yanî reqabeteke tund di navbera her sê împeratoriya de li ser herêmê heye û hesabeke mezin bo hêza Simkoyî dikin ku hemû eşîret xistine bin destê xwe, konfederasyona eşîreta çêkiriye. Tu dizanî îro jî hêjta hela hizbên me yên Kurda nekarîne hemû eşîretên Kurda bigehîne hev. Wê demê tu bêyî 50% axa Rojhelatê Kurdistanê bêxî bin destê xwe û konfederasyona eşîreta çêkeyî û van eşîretana ji bo armancekê, armanca Kurdîniyê bêx li hemberî dijmin derxînî meydana şer û xebatê, ev tiştekî gelek gelek yanî girîng e. Yanî rewşenbîriyeke gelek gelek kûr dixwaze, dûrbîniyeke gelek kûr dixwaze, tarîxzaniyeke gelek kûr dixwaze ku kesek bê di wê serdemê de tiştên wiha bike. Weke din jî. Şîroveya te ji vê meseleyê çi yî ku kesayetiyek bi vî rengî dikarîbû van eşîra gişa bigîne hev? Ev girêdayî taybetmendiyê wî takekesane bûn yan jî têkiliya wê bi mesela wê rûdanên wê demê re jî hebûn? Belê. Tu dizane ewî xelk tê gihandiye. Yanî cara yekê tu dizane 1788 89 Şêx Ubeydillayê Neherî karî li Nehiriyê eşîretên Kurda li dora hev kom bike, konferansekê çêke û Konfederasyona Eşîretên Kurd çêke. Cara duyê li Rojhelatê Kurdistanê Simkoy kariye tiştekî wiha bike. Yek girêdanî ew cesareta wî ya ya şexsî, fîzîkî yanî ew şervaniya wî. Însanekî gelek netirs, şervan. Wekî din bi xwe jî însanekî gelek ciwançak, xweşik yanî însanekî bi aliyê axiftinê de belaxeta wî belaxeteke baş bûye, kariye baş xelkê qane bike. Û temenekî pir ciwan di yanî Temenekî pir ciwan gelekî ema erê ema kesên derdora we xala balkêş ew e yanî taybetmendiyeke we hemû ew însanên ku temenê wan ji heftiyê zêdetir e. Zane meselen rewşenbîrên weke Ebdulrezaq Bedirxan, Mela Mihemed Turcanîzade, wekî din xalê Mîrzê hebûye, xalê wî bi xwe bûye. Tu zanê evan hemû li dora Simkoy kom bûne, heçî tiştê kiriye di dîwanxaneya xwe de bi bê meşwereta wan tiştek nekiriye. Zane ev xala balkêş e. Ya din jî baş dijminê xwe nas kiriye û zû zû neketiye wê telka ku dijmin jê re daniye, çi cara baweriya xwe bi bi rayedarên dewleta Îranê neaniye. Ez dixwazim em li vir rawestin. Em ê ez ê vegerim ser vê pirsê dû re lê niha pirsa min li ser rojnama ku wê demê derdiket. Yanî sibê de em behsa çima me behsa wê demê dikin di demek ku civakek ji eşîre û êlan pêk tê, konfederasyona ku çêdibe a herî berfireh a eşîre û êlan e. Lê. Di wê demê de jî dikarîbû rojnameyekê derxe. Yanî hinekî tu çawa vê meselê bi hevdû girê dide. Hinekî dikare agahiyan li ser wê rojnameyê jî bide. Navê wê çi bû, kîja salê derket? Zaten xisûsiyeteke din ya ku Simkoy ji rêberên din yên serdema xwe cuda dike ew aliyê wî ya rewşenbîriyê ye. Yanî tu hesab bike em behsa sed sal berî niha dikeyn ku wê demê hatine di sala 1922 an de rojnama Kurd weşandine. Ema Helîm ez berî wê jî bêjime te li 1912 heta 1913 jî kovarek bi navê Kurdistan bi hevkariya Ebdulrezaq Bedirxan li bajarê Xoyê û Urmiyê weşandine. Wê demê xwendingeh bi awayê modern, bi awayekî modern ku dest pê kiribû wê demê di welatên Ewropa de li bajarê Xoyê bo cara yekê hatiye dirustkirin û 29 xwendevanên Kurd ku hemû jî Simkoy kom kirine ji malbatên mezin û heta malbatên feqîrên Kurda jî bûne di wê xwendingehê de ders dane. Elifbaya xwendingehê bi awayê kirîlî bûye ji aliyê Rûsan ve. Ew hatiye Orbêlî û gelek kesên din hevkarî kirine. Bi hevkariya bi taybetî Ebdulrezaq Bedirxan û Simko jî bi hemû hêza xwe piştgîriyê dayê. Piştre komelek çêkirine bi navê Gîhandanî yanî pêgehandin, komela pêgehandin. Fotoyê ku em dibînîn ya Ebdulrezaq Bedirxan e yê wan sala ye. Vane xwedî bername bûne. Tu dizanî Ebdulrezaq Bedirxan ji malbata Bedirxaniya ye, însanekî gelek rewşenbîr, xwedî bernameyeke siyasî bûye bo doza Kurdistanê, çi li Împeratoriya Osmanî, çi li Îranê. Û dema ku dibîne Simko di îqtidarekê de heye, îqtidara wî heye, xwe digehîne Simkoy, ji yanî ji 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 ew ê ji Tehranê wî vedixwînin ji ber ku ew konsolosê duyê yê konsolosa Îranê bû. Başkonsolosê yanî konsolosa Îranê li Tehranê wî vedixwînine Tirkiyê yanî wê demê Împeratoriya Osmanî û ew wexta dizane yê bê girtin piştî ew ê direve diçe Rûsyê û ji Rûsyê jî li Tiflîsê xwe digehîne Xoyê û hevkariya Simkoyê şikak dike. Zane? Yanî ev karane jî berî wê bûne. Pişt re ku Ebdulrezaq Bedirxan li 1980 li Mûsilê tê îdamkirin bi rêya waliyê Mûsilê wê demê, êdî Simko rêya wê bi awayekî din bi rêya rojname Roja Kurd ew dike, berdewam dike. Jimara yekê ya kova ya rojnama Kurd heştê meha şeş roja pêncşembiyê sala 1922 an li bajarê Urmiyê li çapxaneya Xeyret tê weşandin. Ev dîmenên dibînin. Ev dîmene erê ez dixwazim eger ev dîmen bisekine berê ez li vira nîşan bidem. Meselen eger jimara yekê ji ber ku jimara sê niha di destê me de heye em ê îro zêdetir behsa naveroka jimara sê bikin. Di jimara yek de yanî nivîsandiya duwazdehê manga şiwal 1340 zane ew dirust dike heştê meha şeş sala 1922 roja pêncşembiyê yanî jimara yekê gereke ev be. Çimkî jimara duyê jî gereke heftiyek piştî wê be. Çimkî di vê derê de nivîsandiye. Ez wan detayên wê binivîsim. Ciyê îdarê bajarê Urmiyê çapxaneyê Xeyret. Piştra mudîr Mihemed Turcanî. Mihemed Turcanî jî ez ê piştra hinek behsa jiyana wî jî bikim, fotoyê wî jî hene em ê nîşan bidin. Piştra tê de tiştên balkêş ku li ber çav in ew ayeta 104 ê yanî Al Umran. Sûreya Alê Umran ayet 104 ê Ve'tesimu bi hablillahi cemî'an ve la teferrequ yanî li wê derê du dest hene, du dest diyar dibin eger em dîqet bikin du destê ku xwe dane hev zane li hema di bin ayetê de. Yanî nîşana wê hindê ku em yekitiya yekitiyekê di navbera xwe de çêkein. Piştre hatiye nivîsandin meqalatek menfeetî Kurdan tê de bî werdegirê. Yanî ew gotar tên westandin ku berjewendiyê Kurda tê de hebin. Carê li her hefteyê de yek çap dibe. Piştra jimara yekê duwazdehê manga şival 1340 ku min gote te li mîladî dikete meha şeş, heştê meha şeş 1922. Piştra heqê rojnamê gotiye em pêşekî werdegîrin bo daxile salekê pênce qirûş in, pênce qiran in yanî bo derve jî yanî xarice salekê 60 qiran in. Şeş manga 27 Bo daxile û bo xarice jî 35. Abonetî. Erê. Qîmeta nusxeyekê deh şahî ye û qîmeta êlanata jî dibêje her dêrekê du qirana em distînîn. Zane? Û pişt re jî nivîsandê rojnameyeke siyasî, edebî, exbarî, sermeqale tercüme dikirê be farisî û nizan bi kurdî. Ti zanê? We xala balkêş ku di vê rojnameyê de em li gereke îşare pê bikin ew e ku bi du zaravên zimanê kurdî, kirmancî û soranî û bi zimanê farsî jî ev rojnamê dest bi weşana xwe kiriye. Ev pir pir balkêş e yanî bi du zaravên zimanê kurdî wê demê. Elbete kesên ku wê demê yanî îhtimaleke pir zêde hevkariya beşa kurmancî kirine, kesek hebûye bi navê Mihemed Cemaleddîn El Hekarî ku gotar bi kurmancî û. Ji paşnava wî xuyayê ku ji aliyê Hekarê ye. Hekarê erê hatiye wê. Yanî min gote te Ebdurrahman yanî Simkoyê Şikak her tim rewşenbîrên mezin li dorê bûne. Ebûlhusên Hebelhesen Xanê Seyfî Qazî, Sey an jî Seyfulquzat te zanîn? Yanî Hesen Seyfulquzat ku şairekî mezin yê xelkê Mehabatê bûye, Mihemed Turcanîzade, piştra Mihemed Cemaledînul Hekarî û Ebdurrezaq Bedirxan. Tu hesab ke, du kes ji Bakurê Kurdistanê, du kes ji Rojhelatê Kurdistanê. Ev ê ku em dibînin. Ev ev ew ê din e. Ev ew ê dike Mela Mihemed Turcanîzade ye, edîtorê rojnamê ye. Rojnama Kurd. Erê rojnama ew jî ew e dîsa yê destê rastê. Ew yanî kesekî gelek rewşenbîr bûye ji xelkê Bokanê ye. û malbateke pir pir muhterem. Birayê wî jî mamosta Ehmed Turcanîzade bi sala profesorê unîversîtê bû, zanîngehê bû li bajarê Tebrîzê gelek xwendevan perwerde kirine. Îca weke din armanca armancên belavkirina rojnamê çi bûne? Di di jimara sê de bi dirêjî behs kirine. Çima behsa armancên ew ê kirine xwe kirine yên rojname, weşandina rojnamê? Ji ber ku hemû ragihandina dewleta Îranê çi ewên ku girêdayî dewletê ne çi ku ewên azad in hemû Kurda û bi taybetî jî serokê Kurda yê wê demê Simko Îşkak wek sîxor, talançî, rêgir, xaîn bi nav dikin ku pişt re ev sifetane, ev navane dane Pêşewa Qazî Mihemed û Doktor Qasimlo û Doktor wek dibêjin Şerefkendî û berî wan jî Şêx Ubeydilayê Nehrî û Emîrxanê Lebzêrîn jî di çavê dewlet, rayedarên dewleta Îran de tim xaîn û diz û xaretger û casûs bûne. Zane? Lê pir bi giranî çûne ser Simkoyî. Çimkî Simko xwedî bernameyeke siyasîya dûr û dirêj bûye bo mesela doza Kurdistanê. Ev nasnameya rojnamê bi ku tiştekî balkêşê din jî bêjim, eger ev jimara yekê ya rojnamê be, hindek îdiayê ku têne kirin dibêjin navê rojnamê Şeva Ecem Roja Kurd bûye direv e. Çimkî jimara yekê ev e û navê wê dîsa Kurd e. Yanî tiştekî wisa hemû antîpropagandeyên rayedar û rewşenbîrên alîgirê dewleta Îranê ne. Na eger jimara yek çimkî eger her yek heftê yek bête weşandin, jimara duyê 28 manga Zeyilqede 1340 hatiye weşandin ku dike 24 meha heft sala 1922 yê roja duşembiyê. Yanî ev piştî jimara yekê hatiye weşandin. Wê demê eger navê wê şeva Ecem roja Kurd bûye an jî roja Kurd şeva Ecem çawa ye ku navê wê jimara yekê eynen Kurd e. Yanî yek ji sebebên sebebên ku dewleta Îranê ew qas di ji ji bernameyên siyasiyên Simko tirsiya em di wê derê de îspat dikin ku tiştekî wisa tune bûye. Yanî Simko li dijî Ecema nebûye çi care wek milet. Li ser naveroka rojnameyê hinekî dikare hinek agahiyan derbarê naverokê de mesela rojnama bêtir nûçe û xeber dadixistin, bêtir aliyê çandî, kulturî li pêş bû yan jî rojnameyek tevlihev bû çawa bû? Rojname û ji çend rûpelan pêk dihat? Belê, rojname. Zaten di nasnama wê de diyar e, dibêje siyasî, edebî, exbarî. Yanî no hem edebî hem hemû her sê babet jî di jimara sê de em dibînin. Her hefteyê carekê hatiye weşandin û rûpelên wê nêzîkî şeş an heft rûpel bûne. Îhtimaleke pir zêde jî heft heşt jimarê wê hatine çapkirin. Jimara. Ev hejmar li ber desta hene di arşîvê de Li ber desta hene. Jimara duya dibêjin bi dest hatiye nivîsandin heye di arşîva Îranê de. Û li ser derxistina vê jimara sê jî dixwazim tiştekê bêjim. Min bi rêya mamosta Enwer Sultanî bi dest xist. Mamosta Enwer Sultanî li lêkolînvanekî gelek hêja ye. Ew fotoyê Mihemed Turcanide ji min malpera Bokanê derxist wî weşandibû. Û berî wê hevalekî min hêja Doktor Faxir li Başûrê Kurdistanê ew jî lêkolîna xwe yanî têza doktora xwe li ser seredana Simkoy gelek belge û dokument ji arşîva Milliya Îranê derxistine nivîsandiye û berî her wiha hevalekî min ji Tehranê li Enîstîtuya Kurdî kar dike naxwazim navê wî bêjim ew jî bi rêya emailê ev rojname jimara sê ji min re şand. Lê mamoste Hesen Qazî jî dibêje ku ev jimare ya arşîva Hesen Seyfulquzat e û di arşîva wî de heye. Çimkî di vê derê de em nivîsên şi'rên mamosta Seyfulquzat jî dibînin ku metha Simko kiriye ez ê bo we bixwînim. Di jimara sêya de Jimara sêya de hindek meqaleke dûr û dirêj bi pênûsa diyar e mamosta Turcanîzade navê wê li bin e. Lê kurmanciya wê kurmanciya Mihemed Cemaliddînê Hekarî ye û di wir de ez dixwazim paragrafekê bi kurmancî eger îcaze te hebe û bi farsî jî bo te bixwînim. Meselen rûpela yekê jimare sê de sala yek dibêje Çar sal e wuquatêt li wan serhedan waqe dibin, ecem bi wasita qezetêt xwe bi navê şeqawetê êlam dikin. Mirovêt dûr jî ji ber ku ji heqîqeta şolê bi xeber in, bi wê terzî dizanin. Hal ew e ku heqîqeta şolî ne ew e. Me hêvî heye ku cerîda kurdan îro paş ve Rastiya rastiya dişêtin wiha binivîsît û daxilê heqîqetê bizanîtin. Yanî bersiva propagandaya reşkirinê a li dijî aliyê Kurd tê Aliyê Kurd. Yanî êca bi dûr û dirêjî behs dike ku dewleta Îranê li ser ser li ser serhedên me yanî li sinûrên me bi dewleta Osmanî re heta niha bo me çi kiriye? Kîjan sazî daniye? Kîjan medrese vekirine? Wexta ku Rûs qetlîama Rûsa li ser Kurda çûye, bi hevkariya hindek miletên cîran yên wê derê weke mesela Asûriya ku hevkariya Rûsa kirine, ew hatine vegerîne ne tenê kar baştir kirine, belkî qetlîameke zêdetir berdewam kiriye, qetlîameke zêdetir li ser serê Kurda daye weşandin. Li aliyekê bi kurmancî hatiye weşandin, li aliyekê jî bi soranî, bi bibore bi farsî. Eger îcaze te hebe ez bi farsî jî piçekê Bela kin bixin. Bixwîn erê. Dibêje veqayê çarsaleyê Kurdistan ra Îraniyan der ceradê xwe bi namê Şeqavetê Ekrad êlam kerdê ve qarinînê muhteremê ceraêd nîz çon ez heqîqetê kar bîxeberend bi îzharatê ceraêd bawer kerdê ve çinîn tesewir mî numayend der sûretî ke temamiyê îzharatê ceraêdê Îran mehzê kes bodê ve namê şerafetê qiyamê Kurdistan Bi namê Menûhisê Menhûsê Şeqavet lekedar mîkunin. Heman tiştê ku bi kurmancî min bo te xwend. Yanî dibêjin em qebûl nakin ku hûn navê meselen hereketeke siyasî ya kurda wek şeqawet û wek nizanim diro û diz û tiştê wisa bi nav bikin. Ev berevajî wê ye. Em dixwazin bi rêya weşandina vê rojnamê we agadar bikin ku Wisa nîne, hemû direw in û rayedarên dewleta Îranê tenê bo berjewendiyên xwe van derewa bi li dijî me dinivîsin û belav dikin. Yanî ev ev di tişta dide nîşandan. Ji bo dîmen piçkî din zelal bibe ez vê pirsê dikim. Ji alîkî tê xuyakirin ku ew desthilatdariyek herêmî di destê wan de heye, Kurda di ku karin rojnama xwe derxin û bi vî awayê hanê bêjin û ji aliyê din dijî xuyayê ku hinek imkanên em bêjin teknîkî. Çapxane bi, edîtor bin, wilo belavkirin bi, di dest wan de hene. Spas te îşare bi tiştekî gelek giring kir, ez behs bikim. Vê derê ez dixwazim sînorê wê desthilatdariya Kurdan nas bikim, yanî rasterast dijberî muxalefeta dewleta navendî dikin. Pir yanî tiştekî pir giring e, spas ku te îşare pê kir, belkî me ji bîr kira. Wê demê li herêmê yanî 50% axa Rojhelatê Kurdistanê di destê bin desthilatdariya Simkoyê Şikak de ye. Ji Makoyê bigire heta nêzîkî Seqiz û Bane. Û eşîretên Kurd yanî Kurdên herêmên din yên menteqa Senendecê û Îlamê û Kirmaşanê jî bi rêya nameya, bi rêya wek dibêjin ewên xwe kesên ku şandine cem Simkoy wefadariya xwe ji bo Simkoy dane îlamkirin. Serdem serdemek e ku şerê cîhaniyê yekê ber bi xilasbûnê diçe. Împeratoriya Osmanî hêdî hêdî ji hev belav dibe. Împeratoriya Qacarî hêdî hêdî tê dawiya xwe. Îngilîz tên li herêmê tedaxul dikin, Fransî tên û hakimiyet li Îranê hakimiyeteke mutezelzil e. Û Simko ji vê derfetê îstîfade dike û nîva axa Kurdistanê dixe bin destê xwe. Dezgah û çapxane, tu dizanî çapxane nîşaneyeke medeniyet û modernîteya serdema nû ye. Ya medeniyeta nû ku meselen Ewropaya gelek pê ew hereketa xwe ya Ronesansê pêş da birine. Zane? Û Simko di wê derve çapxanê datîne li bajara Urmiyê. Kitabxanê vedike, rojnameyê diweşîne, kovarê diweşîne, xwendingeha diweşî dadimezrîne. Karekî wiha xuyayê bi awayekî profesyonel tê kirin û behsa reklamê jî heta di vê derê jî dikin. Belê û heta bac û xeracê jî ji bazirgan û ji yanî maliyat standiye. Ji xwediyên ticaretxaneya û bazariya maliyat standiye. We tiştekê din jî ez bo te bêjim weke ku bîranînên mamosta Turcanîzade de jî hatiye nivîsandin behs dike dibêje roja ku me jimara yekê yanî di heştê meha 6922 ya de me rojname çap kir, em rabûn ez û Ehmedê birayê xwe û çend kesên din, em rabûn em çoyne keliya çariyê dîwana Simayîl Axayê Simko ku mizgîniyê bideyne me rojname çap kir. Çunkî rojname Simko pir bi îsrar bû ku bê çapkirin. Ewî yanî kiribû ferz li ser rewşenbîrên Kurd bi taybetî heta bi tehdîd meselen Mihemed Turcanîzade ew kiribû ku wê rojname gerek e ew rojname bê weşandin, bê belavkirin. Îmkan çi hene ewa îmkan hene, çapxane heye, îmkanatê madî jî hene û dibêje roja ku me jimare yekê danîşte ser keşafeke neqşandî bi perdeyan me dana ser keşafê û me bire dîwana Simayîl Axa me dît ku hemû giregir û mezinên Kurd di dîwanxaneyê rûniştine û behsa mesela şer dikin. Zane me rojname jê re pêşkêş kir qurban kerem ke ev rojnama Kurd me belav kir. Dibêje Simko rabû ser xwe û rojname girt û li cihê jimareyeke rojnamê çend zêr havêtine ser keşafê û ji mezinên ku giregirên ku di dîwanxanê de ji roj bûn dawa kir ku hûn jî piştgîriya karekî wiha bikin çunkî karên wiha ne ku heqaniyeta şoreşa me yê ji bo dinyayê biselmînin û hingî wan jî hevkarî kirine. Yanî dibêje me bi perê wê rojê yê ku hevkariya Simkoy û kesên derdora we me karî bûdceya salek salek zêdetir ya çapkirina rojnameya xwe amade bikin. Wekê din Simko bi rêya telefonê wê demê ji kela çariyê bigire heta Bane û Seqizê agadarî eniya şer bûye. Yanî wê demê tu hesab ke meselen tu xeta telefonê bikişînin di navbera herêmê mesela Makoyê bigire heta Salmas û Xoy û ji wir heta Bane û Mihabatê. Zanê ev ne tiştekî kêm e. Û dema ku li pey şerên giran sala 1926ê kela çariyê dikeve destê rayedarên dewleta Îranê, hinek musteşarên Swêdî jî bi wan re bûne, Rûs jî bi wan re bûne, Îngilîsa jî hevkariya wan kiriye. Dibînin di mala Simayîl Axayê de di koşka wî de piyanoyek heye. Û evane pir ecêbgirtî dimînin. Dibêjin me fikir dikir ku di wan çol û çiyane de di wê kelayê de. Tiştekî wiha ne mumkin e bê dîtin lê dibînin ku ew heye yanî piyanoyek heye. Di vê derbarê de di wê qonaxa ku em behsa wê dikin de ji bilî vê rojnemê mesela çapkirin û mesela weşanxane li wê derê hene ew çapxane pirtûk, rojneme wekî din yanî ji bo arşîfa kurdî tiştekî wilo li ber dest heye ê wê serdemê de. Ez wê demê tenê dizanim ku yekemîn car di dîroka Kurdên Rojhelatê Kurdistanê de 1912 Kovara Kurdistan tê weşandin, heta 1913 serdema Ebdulrezaq Bedirxan edîtoriya wê wî kiriye. Ew kovar di çapxa di di arşîva Îranê de hene lê nahêlin derkeve. Bi zorê ev ya derxistine we îhtimaleke pir zêde jî ji arşîva Mamosta Hesen Seyfulquzat derketibe. Zane? An jî ji hindek dibêjin ji arşîva Milliya Îranê derketiye. Lê weşana duyê ya ku derketiye ev e. Eger kitab jî wê demê hatibine weşandin, hatibine belavkirin, ji ber di destê me de tiştek nîne yan jî min agahî li ser nîne. Ema muheqeq bo wê hewldan hewldanên mezin hebûne. Lê van du tiştane yanî sedîsed hemû rewşenbîrên Kurd, hemû tarîxnivîsên biyanî mesela Mamosta Kemal Meser, Doktor Qasimlo, Kirîs Koçêra û vaye ew şahidên ku bîranînên xwe nivîsandine û niha di qeyda jiyanê de nemane Turcanîzade û mixabin ew Hekarî meselen em nizanîn li ku ye, hîvîdar im eger kesek wî binase Meselen peywendiyê me ve bigire em wî baştir binasîn ka eceba bîranînên wî jî ji wê serdemê hene çunke ew ji wê demê hatiye Urmiyê. Zane? Û vane elbete hewldanên hemû alî kirine di warê ticarî de, di warê edaletê de, alê hakimiyeta siyasî de û xwestine ku wek dibêjin din ji ber ku ew herêma ku Simkutê de hakimiyetê dike mozaîka netewa jî berfireh ye. Kurd hene, Azerî hene, Asûrî-Suryanî hene, zane û meselen carna hakimê Urmiyê yekî Azerî hilbijartiye. Nexwastiye tenê Kurd bin. Yanî piştî Temer Axayek hebûye meselen hakimê Urmiyê, piştî wî yekê meselen Azerî hilbijartiye. Zane bo ku ew hebe yanî tolerans çêbibe û çi cara jî ji qudret û îqtidarê bi xwe hez nekiriye. Meselen dema Yamulkî Yamulkî tê dîtina wî, dibêje çima ala te nîne? Çima meselen ew bername te wek hizbeke siyasî tune ye? Dibêje ez li îqtidarê nagerim, ez dixwazim miletê xwe ji zulm û zordariya dewleta Îranê xilas bikem. Piştre em dikarîn li ser rengê mala xwe li hev bikin, ala û per meselen bernameyên siyasî, em dikarîn li ser vê jî li hev bikin. Zane? Tevşan li vê derê min dixwest ez bipirsim yanî dema ku di behsa dîroka rojnamegeriya kurdî dibe her carê mesela behsa Kurdistan dibe û dû re tê behsa rojnameyê din dibe gelekî kêm behsa vê rojnameyê hatiye kirin û ha çima ev yanî ev guhlênedan wilo di derbarê vê rojnameyê de hebû. Ev jî xaleke gelek giring e spas. Ez li gor min çar cûre dijminên Simkoyê Şikak hene. Yek dewleta Îranê ye, diyar e ku dijin û meselen di hemû tarîxa Îranê de rêgir e, xayîn e, casûs e, dixwaze Îranê tecziye bike, fikra wî ya îstiqlal û serxwebûna Kurdistanê heye. Axir kesek ku fikra îstiqlal û serxwebûna Kurdistanê bike çawa dikare diz be, cerde be? Wekî din jî kesek ku bi hezaran hektar, bi bi sedan gund, qel'a wê, beriya paşayên Qacarê qela Simayîl Axayê hebûye, çawa dikare bibe cerde? Yan jî li fotoyên ku diyar in, ew seredanên ku gerridokên Kurd li wî li wan kirine, çawa kesekî wiha mezin, zana, têgihiştî bi wan seneda dikare rêgir bibe? Ev yek, ev dijminê yekê. Dijminê duyê miletên xocî ne. Meselen Li herêmê Asûrî û Suryaniya an jî Azeriya çi cara nexwastiye Kurd li herêmê hakim bin. Çi Simko be, çi Pêşewa Qazî Mihemed be, çi Şêx Ubeydilayê Neherî be, çi Emîrxanê Leb Zêrîn beriya wan. Zanê ev yê yê duyê. Ya sêyê du çînên Kurdan e. Yek çîna eşîretên Kurd in, yek jî çîna rewşenbîr in. Hinek rewşenbîrên. Me li Rojhelatê Kurdistanê mealesef ku li dijî Simkoy jî bi destûr û bi teşwîqa rukna duyê ya şaredariyê ku wê demê ciyê Sawakê bû, pişt re Sawak hat damezrandin, hatine li dijî Simkoyê Şikak kitab nivîsandine. Ez naxwazim li vira navê wan bêjim. Zane, çimkî pişt re peşêman bûn. Lê ji min re gotin jî. Lê çavkaniya vê dijminayiya bi Simkoyê Şikakê re jî ez bawer dikim diyar e, xuya ye. Erê diyar, tenê yanî tenê teşwîq û pere dijmin dide te te tu binivîse. Tu însaneke ku bi qîmeta rojê dijî. Bi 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 awayê rojane bi qîmeta rojê pênûsa xwe difiroşî. Yanî wisa tê hesabê. Dijminê çarê ku li gor min eşîretên Kurd in. Çimkî wê demê Simko rast e berê serok eşîret bû pişt re bû lîderekî siyasî tarîxa Kurd de ema hindek eşîretên herêmê dîsa jî bi çavê eşîretiniyê çav lê kirine û gotinê kêm behsa we kirine. Zane ema roja îro jî em dibînin hindek kes hene ku li dijî Simkoyê dinivîsin û dîsa jî li pişt serê me destê dewleta Îranê heye. Mesela yek heye însanekî siyasî mezin e jî Ferîd Esedser wê dawiyê gotarek li dijî Simkoyê nivîsandiye nizan ne rêberekî siyasî bûye ne çi. Eger rêberekî siyasî nebûye xwedî bernameyeke siyasî nebûye çawa dikare rojnameya Kurd biweşîne? Di naveroka rojnamê de hîç nebe çav lêke ka çi dibêjin. Rewşenbîrên wê demê û roja îro piştî şehadeta Simko ji bo wî çi gotine, çi kirine, çi nivîsandine. Meselen ev aliyê siyasî ye rojnamê. Yanî. Belê kak Şar deqak me mayî tenê yanî em spasiya te dikin ser vê lêkolîna berfireh a bi taybetî jî li ser vê rojnamê te çêkirî. Lê di vê deqa dawiyê de jî hinek Yanî xalên giring ê ku ma bin te negotin dikarin bibêj wê baş. Rojname aliyê wê edebî jî hebû. El edebî û xeber. Xeber ku cephe û eniyên şer bûn. Û edebî jî meselen nivîsên Seyfulquzat derketine û gelek şi'r bi pê re pê li ser gotine. Meselen şi'reke wî ev e. Meselen dibêje Gurdanî Kurdan bi Xuda roj rojî xeyret e. Dest deyne xencerin û piyawane bêne nêw. Zane, Simko Xuda, keda we be ême sahib û reîs, şukrî bikeyn be zar û ziban û didan û lêw. Meqsûdî wî em e ke heq bidate ême, tekalîfî meş wiha ye fidayî bîn be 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 nêr û mêw. Yanî bi nêr û mê. Zane? Yanî di di vê derê de diyar e ku di çavê rewşenbîrên wê demê yên Kurda de Simko lîderekî çend mezin bûye û Simko pişt re çû Başûrê Kurdistanê jî. Meelesef me behsa destkeftên wî yên siyasî nekir ji ber ku dem kêm e lê wî karî wî karî şexsiyetekê bo Kurda çêke û Kurd îftixar bikin ku li rex Farisa, li rex Azeriya, li rex miletên din Em jî heyne, em jî Kurd în, em jî dikarîn bibîn xwedî nasnameyeke xwe ya milî, xwedî dewleteke xwe ya serbixwe. Bernameya Simkoyê hebû ku kabîneyekê jî ava bike lê dem çênebû. Ji ber ku dema zanîn ku ew ê kabînê îlan bike, bi hemû hêza xwe dewleta Îranê zemanê Riza Şahî hêriş anîne ser û di 22 yê meha 7930 an de li bajarê Şinoyê ji bo di halê muzakireyan de Riza Xan ew da kuştin, teror kirin, yani teroreke sedîsed siyasî bû. Hal bike berî wê Riza Xan bibû mêvanê Simkoy, lê Simkoy Riza Xan nekuşt. Ema wî bi bi awayekî namerdane ku tim di tarîxa împeratoriya Qacarî, Sefewî û Pehlewiya de hebûye, tim bi awayê namerdane nêzîkî rêber û lîderên Kurd bûne. Yek lîderê Kurd di tarîxa Kurdistana Îranê de bi emrê Xwedê nemiriye. Ji Simayîl Axayê mezin bigire heta Elî Xan, heta Cewer Axa, heta Simkoyê Şikak, wekî din Qasimlo, Pêşewa Qazî Mihemed û Doktor Şerefkendî hemû û ew Mengor zane. Hemze Axayê Mengorî. Hemze Axayê Mengor. Evane hemû di halê muzakereye de. Heta kela Dimdim jî Emîr Xanê Lebzerîn. Evane hemû pişt re jî wesfa xwe dane. Gotin me bi hîlet û letaîf anî û me kuşt. Quran bo îmza kirine. Yanî ev xapandkarî heta roja îro jî berdewam e. Pêwîst e em ji vir û pê de zêdetir qîmetê bidêne kesên weke Simko û bi rêya bernameya te deriyê deriyê din bi rastî jî îro deriyekê din yê nû li ser. Rojnamegeriya Kurdî ku baştir lêkolînê bikin vebû û pê re jî li ser bîr û ramanên siyasî yên lîderekî layiq yê weke Simkoyê Şikak ku mal û can û hemû tiştê xwe fîdayê doza Kurdistanê kir, lêkolîneke berfirehtir û mezintir bê kirin û rê li ber tarîxnivîsên Kurd û biyanî yên biyaniyên ku bi rastî wijdana xwe binpê kirine, bên û bibînin bizanin Simko kî ye û kî bûye û çi kiriye. Em jî gelek spasiya te dikin ji bo vekirina vî derî û spas ji bo jî temaşevanên hêja heta bernameyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.